Li vir çi diqewime ha? Çi diqewime? Aha, li wir piştî skeleyê zilamek heye. Bi êvara Xwedê ye bi min ve zeliqiye bûye bela serê min. Haya te jê hebê ne temam e. Bi şevê li van deran kesên beradayîn digerin. Yanî ne kesên temam. Te fam kir? A hatina camêrekî mîna te ya van deran jî ewqas ne rast û ne durist e jî. Ew ya çi bi te kir? Çima bela xwe li te xist? Yanî ne kesên temam in. A tu temam î, ez jî temam im. Ez dixwazim bêjim ku ev der ne temam e, te fam kir? Erê, erê. Niha bira haya te jê hebê zilam yekî ne temam e. Ez ê ji te re tiştê ku bêjim wê dibe ku ji te pir ecêb were. Wî zilamê ji min 30,000 xwest ji bo ku ez xeniqandina wî temaşe bikim. Ê welleh ev şelandine ne tiştekî din e. Ji 15 hezarî zêdetir jî nake. Ha, ger ku tu hezarekî jî lê zêde bikî tu dikarî xenikandina herî baş jî temaşe bikî. Na, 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 ez wê qey we şaş min. Ha lîskeleya din tu bila bi 17 hezarî xenikandin pêşkêş dikin. Divê meriv Bi wan re bazara xwe xweş bike. Li xwe muqayt be, neyê xapandin. Temam? Ez belê, ez belê. Mesele ne bihayê wê ye. Te got 30,000? Ya wana çi bêwijdan in, topa Xwedê li wan bikeve. A wê roja henê. Komekî zilam bi sê hezarî xeniqandin pêşkêş kirin. Lê ku şansê te hebe dibe ku tu bi sê hezarî artêşekê bijî temaşe bikî. Lê bes ez cihê te bûma min wê çi bikira tu zanî? Min wê 6000 bida wî zelamî a hewqas. Bazara xwe xweş bike. Te pê girt bişidî. Dengê ew kî ye? Ew kî ye û çi dikin? Hadê xwe tê te. Ev demeke dirêj e ez derneketime derva di vê navberê de çi qewimiye her kesî hiş û aqil avêtiye. Pis pis. Te jê re çi got? Ma ez ê çi bêjim he? Min jê re rastî got. Min got ku tu beradeyekî lê ew beradeyekî ji te bêhtir derket. Lê dîsa jî we giliyê min nekir. Gelek spas ez berî. Ji bo vê kubariya we ya xweş ez ê bihayê pêşandana xwe daxînim. Ji bo we 15,000. 15,000? Te got 15,000? Bêehla! Ma te fedî nekî min dixapînî ha? 10,000 ji serê te zêde ye. 10,000? Erê. Ma 10,000 ez ê xwe bixeniqînim. Mirov çawa ji bo 10,000 xwe dixeniqîne? Bawer bike ez kar nakim. Ji xwe ez 10,000 didim ew zilamê ku min ji xeniqandinê xilas dike. Tu dixwazî ez topê bavêjim. Ji min re çi? Heke tu qayil dibî bibe ya na tu dizanî. Ji xwe ser eşk. Temam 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 ez berî. Ez temam ji bo wê xatirê we yê xweşik 10,000. Aş te re 10,000 ê te. De niha ez li kê derê bisekinim? Ez li kê derê bisekinim? Ez berî. Ah hûn li wê derê bisekinin, hûn li wê derê dikarin manevrayê min hemî baş te bibînin. Vê derê piçek tarî xuya dike ez ê baş bim bikarim baş bibînim. Wê di tariyê de xof bikeve canê we. Kêfa û kelecana ku hûn jê bigirin wê zêdetir be. Ji xwe hemî aksiyon 10 saniyeyên dawiyê de ye. Ez amade me. Ha, dikir ku min ji bîr bikira. Wexta ku cara sêyem min xwe avête ser avê, divê çiqas ji te tê tu biqêrî. Bêjî, Xalê Evdilkerîm! Xalê Evdilkerîm! Evdilkerîm ew kî ye? Ew merivê ku ji min xeniqandinê xilas bike. Wexta ku ez xwe davêjim avê, ew tê min ji wir xilas dike. Ji ber ku ez avjeniyê nizanim ez benî. Çawa? Tu avjeniyê nizanî û hewl didî xwe bixeniqînî he? Ez benî, ji xwe tiştê herî xweş û talûke jî ev e. Bifikirin, ez xwe davêjim nav avê, ber bi xeniqandinê, di saniyeya dawiyê de Xalê Evdilkerîm tê û min xilas dike. Aniha li loqintê ye, ji bîr neke. Xalê Evdilkerîm, Xalê Evdilkerîm, ji bîr neke. Yek, dido, sisê. Ka tu ku de çûyî ez te nabînim. Hewar, hewar! Ez avjeniyê nizanim min xilas bikin hewar! Hinekî ber bi min were vir de were vir de ez te nabînim. Hewar, hewar kes tune min xilas bike hewar! Ewa tamam baş e baş e vê sahneyê xilas bike karê min derket were sahneya xeniqandinê. Ew! Kuro tu ku de çûyî min got hinek ber bi min were karê min derket de êdî bixeniqe wî tu ku de çûyî. A ez te nabînim. A ew tu yî bi ser avê ketî. Ev cara çende û cara cara sisiye û bi ser avê ket. Wala bê çara. Cara çara me jî. Navê wî zilamê çi bû? Navê zilamê, navê zilam Evdila na Evdila nebû. Evdilmenaf ew jî nebû. Evdilmenaf jî nebû. Evdilcebar, Evdil, Evdil, Evdilhusam, Evdil, Evdilsena, Evdil, Evdil çi bû? La nav çi bû? Nav, nav, navê Evdil. Êvar baş e, ji min ê. Êvar baş e. Evdil, Evdila, Evdila min navê wî ji bîr kir a zilamê bi xeber. Evdilkerîm, Evdilkerîm. Evdilkerîm, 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 Evdilkerîm zilam xeniqî ye. Xwezî min 30,000 bidey bi deh hezaran xeniqî. Mala min ê, mala min ê, mala. Çi zilam bû.